Belê bînerên me em di nava nûçeyên xwe de dewam dikin bi boneya salvegera 33emîn ya şehadeta fermandara pêşeng Şehîd Berîtan Hêvî ango Gulnaz Karataş. Şervanên Yekîneyên Jinên Şengalê axivîn. Şervanên YJŞ'ê dan zanîn ku şehadeta fermandar Berîtan sedema artêşbûna wan e gotin, Em dixwazin di Şengaleke azad de Rêber Apo pêşwazî bikin. Şehîd ketiye wisa Rêbertî bi xwe jî tîne ser ziman. Mesen wekî jin pêwîstiya jinê bi artêşbûnekê heye. Bi artêşbûnekî ku di wê artêşê de mesen parastina wê, îrada wê, em bêjin tekoşîna wê di her alî de mesen wekî jin hêza xwe dîtin. Rêbertî bi xwe jî dibêje wekî jin pêwîstiya wê bi artêşbûnekê heye. Artêşbûna jin em bêjin piştî şehadeta heval Bêrîtan hate avakirin. Di yanî rastî jî mesen em roja îro jî meyze bikin yanî jin di her alî de bê hêz hatiye dîtin, bê îrade hatiye xistin yanî di her alî de qetilkirina jinê di asta herî jor de ye. Ê mesen rêbertiya me demê ku pêwîstiya artêşbûna jinê dîtî enca Armanca avabûna artêşbûna jinê di vir de mesen ku jin karibe bi xwe xwe li ser lingê xwe bigire. Rastî jî Heval Bêrîtan fermandara ya cestar bû. Kesayeta Heval Bêrîtan rastî jî belkî wekî şexs me Heval Bêrîtan nedîtbe bes dema ku me filmê wê meyze kirî yanî kesayeta wê li hemberî îxanetê çawa li ber xwe dide. Xwe zinara de tavîje. Rastî jî dema ku însan wê kêliyê meyze dike, kesayeta heval Bêrîtan dide nîşandan. Bi rastî jî heval Bêrîtan kesayetekî xwedî cesaret bû. Yanî li beramberî îxanetê xwe zinara de avît. Yanî li beramberî îxanetê, li beramberî dijminê xwe Serî danan serî dananî. Serokatî ku artêşbûna jin diyarî Heval Bêrîtan bike. Heval Bêrîtan ji me re.